Careke dî dema we xweş be guhdar û temaşevanên Orkêş FM di xeleka pêncemî de em bi we re ne. Vê carê jî me berê xwe daye nava taxên bajarê Amûdê. Hin pirs û bersiv henin. Kesên ku bersiva pirsê me dan wê diyariya xwe ya yekemîn ji Radya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe ya duyemîn jî ji Welat Cengîr yên hilbirînên avaker. Diyariya xwe ya sêyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya zeytûnan werbigire. Bi me re bin, em bi hev re derbas bin û em pirsê xwe jî bikin. Xaltîkê merheba ji te re. Hele ser çava. Çawa ye? Sağ ol. Em karin du deqe te bisekinînin. Lê mama. Em du deqe te bisekinînin. Xem nake mama ehle Tu kudî sehla. xaltîkê? Ez sûkê têm. Navê te bi xêr? Gulîstan. Te xirat gurî tu bir û her malê. Em bi rojîne min nan kerrî, min xes kerrîne. Xaltîkê we ji bo rojê çî tê îro çi Bo rojê wellaha rovî ne, roviyê golka em kerrîne. Xwarekî berê niha. Keçika min li seydeliyê bi rojî ez jê re çê dikim. Belê xaltîkê. Erê wellah. Ez ê ji te re hizorakê bêjim. Eh. Ger te Bêj. vê derxist, Eh. ez ê diyariyekê te bidim. Eh. Kar vêrekê xelkê. Yalla mam. Tamam. Ha mam. Tu lê dixe nagrî. Eh. Difire û baskê wê tune ye. Eh. Geh te dikenîne û geh jî te digirîne. Çi ye? Eh. Tu digirî te. Ez digirîm. Ê çi ye? Bifikir xweşik xalkî. Bifikirim ne? Eva gid firê baskê wê tune nin. E. Û carna min dikenîne jî û carna min digirîne jî ne? E. Û çî din ez tê bifikirim? Tu lê dixî jî? Ez lê dixim jî nagirî. E. Ez bê qey tupê. Tu dibê qey tip bi xaltîkê ya ya mutmeekid yanî? Tipê. Gavek mero nigê xwe lê dixe zarok lê dixin nagirî difire û difire û baskê wê ji tune ne. Eh. Cara xwe kê tu kêfa mero. Kêfa mero a min çi bilind kir. Ez xeta gil çavê mero kir. Wecê mero jî dikeve ay Allah te êşiya. Allah te êşiya. Gelek spas pîroz be tu ser ket. Diyariya te ji Radya Orkêşê fêm ji Amûdê. Ev diyariya te xelkê. Xwarina te jî bi efiyetê bi îro. Wey tu sax bi Rabbî. Em karê te nas dikin? Ez Gorgîn Derwî Derwîş im, rêverberê Peymankarê Amûdê me. Belê ziyara wê xwe re wê hûn diselihînin? Na willa misfaya menî mazotê em dibedilînin. De ka em ê pirsekê ji te bikin. Kerem bik. Ger te bersiva pirsa me da em ê diyariyekê bidin. Ahlen Him baş wesahlen. tê heqê misfaya xwe ji derxînin. Te Efrîn xweş nas dikî? Hê? Efrîn. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Kerem bik. Efrîn. Manatiqê Eserî li Efrînê. Hema ji mir sisiya biş. Waz nizanim ti tîla min kulliyen ser Te ji Efrînê. ewil te darij binî diko kira û xelas. Ey wellahî Efrînê ti naskirinan pê tune. Gelek spas ji bo te. Sirt çava. Careke di ji Ahlen xwe wesahlen heva. Navê min Ciwan Ebdulkerîm e. Ji Amûdê. Ez ji Amûdê me. Tilbedeke avahiya te yî çi? Ev erdê min ê min dayê muteahidê me Fîras e. Ka ez ê pirsek ji te bikim. Kerem. Ger te bersiva pirsa me da min diyariyekî bi te bidim. Kerem kir. La bi sit me nefetihîn. Na na. Yek sehl be. Tamam gelkî sehl e. Te Efrîn xweş nas dikine? Efrîn. Vê mentiqê eserî ji mir di Efrînê dibêj. Keliya Horo ew qel'a Nebî Horo. Horo? Nebî Horo. Hûrî. Hûrî Hûrî. Û basotê cê siyahetê yê û şeran. Ez van nas dikim. Ev ne cê dîrokî ne? Wela ez viyana ê min zanim. Temam gelek spas ji bo te. Ehlen we sehlen. Te jî bar derkev. Kerem bik. Navê te? Navê min Fîras. Navê te? Fîras Şêxê ji Amûdê. Sê cihên dîrokî di Efrînê ji me re bêje. Sê cihê dîrokî. Qel'a Horo. Nebî Hûrî. Nebî Hûrî. Cihê didwa. Xwedê wilo ji bîra min çûne hevkî. Bîra te çû. Yala him rojî jî. Gelek spas ji bo we. Sağ ol. Gelek spas ji bo te. karin dî deqa te bisekinînin. Em karin te nas dikin. Ez navê min Şêrzad. Ji Amûdê. Ez ji Amûdê. Tu nan tînî tê her mal. Na ez nan mutebidim nan difiroşim. Tu nan difiroşî. Saeta te xweş. Ha te xweş. Ka me pirsekê şe bikin. Ger te bersiva pirsa me da em ê diyariyê kêf te din. Tu qarat û xwendinê wan çilo yî? Xwedê Coğrafya. Ne zêde. Ekîd ana ez sual ke şte bikim pir sehl e. Sual riyada jihat. Qara herî mezin di alem de. Alem de. Çi? Ez te re îhtîmalata bêjim. Ewropayê, Efrîqyayê, Asyayê. Ewropa. Qara herî mezin û sikanê yê jî lo pir in ha. Xweş xweş pir pir. Belkî ecele nek. Na em qala sîn e temam sîn jî ser qarakê dikevin. Qala sîn ji te nekiriye. Di Asya, Efrîqya, Ewropa. Efrîqya. Ecele nek xalo ecele nek. Asya, Asya. Efrîqya, Ewropa. Asya. Asya. A tenî herî dawî? Wallah. Herî dawî? A herî dawî. Hew xelas. Hew xelas. Îtîmad li ser yekê. Asya. A herî dawî. Asya. Asya him mezin e jî sukanê jî pir e. Sukanê jî pir e. Pîroz be. Sağ ol. Tu bi ser ket. Sağ ol. Diyariya te jî wê ji welat cangîr yê mewadên bîna. Bes ev jî diyariya te. Saeta xweş. Sağ ol, sağ ol. Saeta xweş. A te xweştir. Ka de ji pirseke şokim. Ger we persiva pirsa me da me diyariyekê bo te. Ji mir navê sê manatiqên eserî di Efrînê de. Çima ne di Amûdê û vê de gel ne wek ev e. Ka leş min re Efrînê bêj. Ha Efrînê. Sê manatiqên Efrînê. Tedmir. Tedmir. Tedmir ne ji tabi'ê tabi'ê Efrînê. Tabi'ê Helebê ye we. Nebî Horo nizam çî bû ya. Nebî Horî. Eywa yek jê û a duwa jî se. Nema tê bîra min. Nema tê bîra te. Yek ji min ka çi yekê bêj? Walla ba min tune. Ba te tune ye. Te hebkî alîkariya yî bikî. Anî. Seyek Nebî Hûrî û a di navê çî walla ji bîra min çûye. Nema zanim se. Ka xêr cewab. A mayê ev. Alîkarî kê. Ewa yek da têk nameşe. Ena yek sê heb ez dixwazim. Ribek diyarî bidê. Tamam. Yayê nayê bîra te. Erê wala. Gelek spas ji bo we. Ji bo te jî. Saet. Merhaba ji te re. Serçava, Çawa yî? ehla wesehla, Ez kan di sağ ol. deqa te bisekinînim. Ehla wesehla. Navê te dest pê kê? Nisrîn Brahîm. Tu ji bir ne? Eh. Tu hezirtiyê xwe dixwe te xwarin kirî tê herim malê. Eh, ekîd. Hezirtiyê te ji bo rojê çi ne? Xwarina herî xweş tu dixwaz rojê de çêkî çi ye? Pel û mehşîn. Pel û mehşîn ye. Efiyetê be. Sağ ol, Ez ê Xwedê pirsek ji te te razî bikim. be. Bêj. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Bêj. Efrîn tu xweş nas dike. Teqrîben. Teqrîben. Ji mir navê Sisiya sê meweqeyê eserî di Efrînê de ji mir bêj. Nebî Hûrî. Nebî Hûrî, Keleha Nebî Hûrî. Keleha Nebî Hûrî û Cisr Romanî. Û Cisr Romanî ma yek. Nayê bîra min. Virde virde. Wallah nayê bîra min. Ez ê Asya alîkariya te bikim. Şikefta Duderî. Şikefta Duderî? Rast. Gelek spas ji te re. Ehla û sehla. Pîroz be. Xwedê ji te razî be. Sax be. Diyariya te jî wê ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Ey saet xweş. Belê guhdar û temaşevanên Orkêş FM li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me nî ya yekê jî navê sê cihên dîrokî li Efrînê, Keleha Nebî Hûrî, Cisr Romanî, Şikefta Duderî. Pirsa me nî ya duyemîn jî qara herî mezin di dinyayê de, di alemê de gişî qara Asyayê hûn di sikanê xwe jî qirin. Ya sêyemîn jî hizora ke dibêje tu lê dixe nagrî. Difire bê baske geh tu dikenînî û geh jî te digirîne, ew jî tib e. Li vê derê em bi dawî dikin ta xeleke kedî an ku sibe li ciheke dî hûn bîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.